Li gundewarê Hemayê li gundê Kefer Bihim û Bîrîn pevçûn di navbera şebîheyên rejîmê de qewimîn, bê ku sedema wan were naskirin. Di heman demê de li bakurî gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê bajarên Kefer Zêta û Letamîne bi 20 bermîlên teqîner topbaran kirin. Her wiha bajarê Kefernibûde jî bi topan hate armanckirin û di encamê de hejmarek birîndar ketin û gelek malên welatiyan hatin rûxandin. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad bajarokên Dillî, Sihêliyê û Berqa û Rêbenda Gaziyê yên lêzî bajarê Şêx Miskîn kontrol kirin û ew kontrolkirin hat piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re û di encamê de bêtirî 30 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li bajarê Inxil jî pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Li Dêra Zorê çalakvana dan diyar kirin ku li derdora balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de rûdan. Heman jêderan dan zanîn ku pevçûn di navbera her du aliyan de derketin holê û ev yek piştî ku hêzên rejîmê hewl dan ku di nav topbarana hêzên rejîmê de derbasî xalên xwe yê li kevîka gundê Cefra bibin û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bajarê Ebûldihûr û gundên li derdora wî bi bermîlên teqîner û mûşekên germahî armanc kirin û ew êrîş gihan gundên Omricîn û Buwêtiyê û di encamê de gelek ziyanên madî çêbûn bê ku encamên canî hebin. Her wisa firokeyên leşkerî kevîka balafirxaneyê jî di heman dema pevçûnan de topbaran kirin.